Silav û rêz otomobîlezênê ja ji Mêrdînê ji taxa Kotekê li ber vê dîmena xwe şûmxêr hatin kanala otomobîlan. Otomobîlezênê ja îro em bi mêvaneke pir xweşik li pêşberî we ne. Mêvana me 508 Peugeot ye. Werin em bi hev re vê mêvana pir xweşik binasin. Ev modela me li bin platforma MP2 tê avakirin ku wek PSA tê gotin. Di segmenta D'ye de cih digire yan jî dixwaze ku di segmenta D'ye de cih bigire. Li gorî esasê xwe de veya 408 berê bû dûre bû 508 li gorî ya beriya xwe ku hat makyaşkirin gelek guhertin pêkanîn gelek sivik bûye. Mesela di bin wê MP2 platforma wê de 7 kilo jê siviktir kirine ku em bêjin raqîbê wê artewna Volkswagenê, dîsa Passata Volkswagenê, Superba Skoda û Mondea Fordê û bi taybetî di Arteon pir dişibînin wê ku ji kubeyan wek kubeyê pêk dixwaze di wê segmentê de cî bigire. Ev model li gorî ya beriya xwe 8 santîma qama wê kin bûye û dirêjiya wê jî 6 santîma jî kêm bûye. Na em ewayê destî şan bikin mifteya wê bi vî awayiye wekî berê ye 508 5008 bûrin 10008 û 3008 heman tiştine hatiye guhertin. Na behsa şikl û şemalê bikin pozê wê li gorî raqîbên xwe zêde agresîf e û gelekî dînamîk e. Êdî navê wê di pêş û paş de jî navê modelê bi vî awayî hatiye nivîsîn pir xweşik e mezin e û wekî din logoya wê ya şêr û ev kromên heneka gelekî xweşik e serada wê bi vê ledên wê û seradayê wilo bûyî yekpare gelekî xweşik e. Em bên ser ledê wê yê full watser jî dinivîse Peugeot full led teknolojî. Di dema di vîracan de êvarî de jî van ledan li ledên din dikevin dewrê gelekî xweşik in û neşaşim 10600 metre ku dûrbûna menzîla wan heye. Ev ya pêşî herî xweşik ku di modelên din de jî heve ev diranê ne şêre esas diranê biling e. Ev xetên li ser pozê wê li gorî raqîbê xwe me got modelê gelek agresîf û aerodînamîk nîşan dide. Na em ser lastîkê wê lastîkê wê gelekî xweşik in 18 jantin û di ber ku paketa GT line ev ya standart e ji 16 heya 19 heye li gorî elbet paketa û li gorî daxwaza we yên û dikarin bisînin û Michelin'in wekû dibînin gelekî xweşikin Michelin gelekî bi qalîte ne. Ev xetê ku li kêleka wê ne wek li ser pozê wê û li hawirdora wê dîsa modelê gelekî sportîv nîşanî me dide. Ev ji ber paketa GT line ev logoya wê li ser wê li vir gelekî xweşik e rengê krom ê sorik li vir heye û di hundirê wê de jî heye yekpare gelekî xweşik e. Modelê gelekî sportîv nîşan. Ji ber ku veya dîzelê AdBlue jî tê de ji bo emîsyonê bi vî awayî. Bilezênê jan ha jî em dawiya wê ne. Li gorî min dawiya wê ji pêşiyayê xweşiktir e dawiyayê pir xweşik hatiye guhertin. Ev stopên wê dawiyê gelekî xweşikin wek sêberîn e xwe sêberîn e wek 3008 makyaşkiriya nû ye ev sinyalê wê gelekî xweşikin û wek pêşiyê jî navê modelê di vir hatiye nivîsîn gelekî kêfa mijerte û di vir jî logoya wê heye şêr e û ev ku ev bi seranser wilo di vir gelekî vî rengê spî de rengê reş belkî xuya nake belê rengê spî ev yekparebûna
دیزاینی gelekî xweşik e. Na bên ser pişta wê ev babira wê ji bo hêza bab bişkîne wek spoiler îngilîzî dibêjin gelekî xweşik hatiye dîzayn kirin ji aliyê endezyarê Peugeot'ê ve na ji ber ku veya GT line taybetiyek wê gelekî xweşik e em bêjin feraq demak destê we de hûn nikarin derî vekin hûn hem dikarin em bêjin hûn dikarin bi mifteyê jî vekin hûn dikarin ji aliyê hindir şoför vekin û taybetiya wê herî xweşik û jê hez dikin bi nigav ve dibe rotnigê xulbinê wê dixe û bagajayê ve dibe belê ve nebû. Îja ve bû neviya wê çi qas xweşik ve bû newro em ê wek lîstokê dikarî pê bilîze dema tu rotki jî tê girtin em ê bigirin bo ku hûn jî bibînin teknolojî çi qasî pêş ketiye ji bo rahetiya mirovan em ê dîsa vê vekin û em ê bagajayê binerin bagaja wê li gorî rakîbên xwe hinekî kêm e li gor ku em bêjin segmenta D'yê de jî 487 litreyê dema tu paldanka radedî pandîzotik vir heye dema tu paldanka radedî jî 1537 litre çêdibe ew jî gelekî baş e û ji xwe ev ji bo tiştên lezgîniyê ev tûpê wê heye û lastîkek li vir heye tam e ew ji 18 jant e û wekî din jî leda wê heye şoketa wê yî 12 volt heye û hoparlorê li vir hene dawiya wê gelekî xweşik e ku taybetiyek wê din jî cama wê dawî ye û bagaja wê bi hev re derdikeve wilo û tu dikarî li vir de jî bigire û nigê xwe jî pêxi bigire dikarî veya aniga li vir beta jî bike em ê niha bigirin û derbasî dawiya wê bi derbasî dawiya bin berê em berî ku derbasî dawiya bin ev taybetiyek gelekî xweş di vêya heye ku em bêjin ne yek kemilê di modelên pir lüks de wek Tesla wek Porsche de hene di vêya de jî heye ku ev camê wan de çarçove tune ye em deriyê vekin vî awayî binevin çarçove tune gelekî pir xweşik e dema tu digirî jî binerin an vir piçekî vebûyî wê niha bi xwe otomatik vê girtin vî awayî gelekî xweşik e nam behsa keresteyên wê bikin di dawî jî û pêşî jî gelek keresteyên malzemeyên gelek baş hatiye bikaranîn giş nermin vir wek karbona heneka ye krom heye û pergala müzîkê ya fokal heye ku gelek baş em ê niha testayê bikin û li vir jî çerm heye û kêl hene gelekî xweşik in û hundirê wê jî qumaş heye cêra wê ji bo ku eşeyek û heş têxine ku nelexin niha em ê derbasî dawiya wê bin niha jî em li dawiya wê ne paldankên pêşiyê li gora me hatîne eyyarkirin ku ez metro û 77 santîm wanim mesafeya vir gelekî baş e û gelek ev paldankên wê jî gelek rehet in belê tawana wê ji ber ku sunrofa wê heye ê ku sunrof jî tune ye hinekî dibe yê kêlekê rêviyên kêlekê serê wan wilo li kêlekê keve mesafe ji vir kêm e vir ledên destanî hene ku wilo destê xwe didiye vedibe niha bernabe ji ber ku motor me nexebitandiye li vir cê kanalê heye li vir hewadank heye ji bo klîmayê belê ew dûmeyên wên ku te pileya wê kêm dike yan zêde dike tune ye yan jî a cemidî germ tune ye li vir du heb USB hene ev tunela wê li gorî ê albanan hinkî din nizim e xweşik e ku ê nîvekê karî li vir rehetî rêwiyê li vir karî rehetî rêwîtiya xwe bike paldankên wê gelek rehet in û di vir de jî ji bo tabletan ji bo eşyayê xwe têxine jî cihek heye
وەک فیلێ هەیە و دوور دەژی ji bo ewkê erebokê zarokan bi vî awayî tive dike û hinekî ji andina vir dijwar e dikare bi vî ûlo vekê û wekî din li vir qedehdank heye xweşikê û beşek jî li vir heye ku dihere ji bo hûn eşyayê xwe ji baxacê derxin û yê hûn herin golfê û neqesî dewlemend bin hûn eşyayê xwe yê drojankî karibin têxin vir û yê vir jî serê xwe didi wan gelekî rehet e dawiya wê li gorî artewonê wekî hinekî teng bilê dîsa baş e niha me derbasî kokpîtayê bibin ya herî xweşik. Niha kokpîta wê ne jê kokpîtê re dibêjin ay kokpît gelek xweşikê ji xwe gelek hatiye hezkirin hûn ji 2008 û 3008 heta 5008 zansin ku me 2008 û 3008 danasîna wan kiribû ev ya li gorî wê ji ber ku veya texsiye ne sûve kokpîta wê hinekî din ûlo nizm hatiye dîzayn kirin di ortê de ekrana me yî multimedya 10 înçe û ev kadran jî 8 înçe niha behsa keresteyên ku malzemeyên ku hatiye bikaranîn wek me dawiyê de jî destnîşan kir pêşiyê de jî her der nermin û li vir seranser dere heya wir wek mikrofiber hatiye avakirin û li gorî daxwaza we jî hûn karin textî jî bistînin ewana jî xweşikin direksiyona wê êdin wek êdin de jî gelekî xweşik e lê hinekî avir wê rast e û vir wê jî rast e ji bo çi vir rast e ji bo ku hûn vê kadranê bînin lê ê ku qama wan kin bi dibe ku ev bibe asteng ku ev vê kadranê nebînin ku ew jî dibe pirsgirêk li jêra direksiyonê ev GT line pakêta wê dinivîsî gelekî xweşik e û di nîvekê de jî ewka wê heye di nîvekê de jî logoya wê heye a şêr gelekî xweşik e ji aliyê dexil û min bêjin bêrîk yan jî çavikan ve gelekî baş e em ji deriyê wê dest pê bikin li vir karin litrek av belkî bi zor tê kevêlê yê biçûk dikevin ê bi rehetî ji xwe ev keresteyên ku hatine bikaranîn ev kêl ev nexş ev çermên ku hatiye bikaranîn gelekî xweşik e tenê li jêra wê plastîkên sert hatiye bikaranîn û ev kromên wê ku yekpare di her derê wê hatiye bikaranîn gelekî xweşik in niha em bên li ser vê konsola wê ji me got bêrîkên ku hatiye bikaranîn yan jî çavik yan jî dexil êdîn çi bêjin televeya vî awayî vedibe gelekî xweşik e hundirê wê jî ne xerab e û li vir şoketek 12 volt heye ev dexila wê baş vedibe û tê de xumaş heye ev jî gelekî baş e nayê girtin firax tê de ne wekî din ku em behsa ewkê bikin em bên ser konsola yan jî bên ser ekrana multimedyayê gelek taybetî hene wek hûn zanin di ya 3008 10008 û 5008 de jî vêya hinekî din cuda ye van tuşên piyano hinekî din ji hev cuda ne yani ji hev navbera wan de cudatî heye wek ê ku diranê wan hinekî wilo zirav û ketî ne û diranê wan ji hev vekirî ne wek wê ye lê vana jî gelekî xwediya erebê digere xwediyê wê geriya em spasiyê xwe Ridwan Bakayî dikin ku ev model ji bo danasînê da me gelek wî wek mexdûr jî kir
Em ji multimedya devam bikin. Ji vir müzik heye, dikari müzik ayar bikin. Vir klima heye, vir navigasyon heye û ayarên erebeyên hene. Davayî gelek taybetiye ve hene rastî. Li vir jî a bluetooth heye û li vir jî ayarê wê din hene. Gelek taybetî hene em nikarin dû dirêj behs bikin. Jêr jî yê destanî hene ku ev di vê GT lineê de paldankan hem germ dikin hem jî dicemidîne û start stop heye. Li vir jî ji bo bawaxa pêşiyê ew bikin hewadank heye û yê din jî ji xwe heman di kategoriyê de ne. Ev ê grafîkê wê gelê xweş dikin. Çawa bêjin kadranê vêya jî rastî jî gelê xweş dike. Em bên ser vê konsolayê vir start stop heye û li vir modên wê hene, modên ajotinê hene, eco mod heye û spor heye, normal heye, individual heye yani ya şexsî heye. Wana jî li gorî xwe hûn dikarin ayar bikin. Dema ajotinê me hinkî wana biceribînin. Ev ji xwe gopala fitêzê modelên din de jî gelekî xweş dike. Standard û li vir jî frêna destan heye. Em bên konsolê dawiya wê vir ji bo çixareyan cêk heye, li vir jî ji bo him qedehan heta hindirê wê de ew heye. Wek ambiyansê heye, gelek xweş dike. Niha dema bixebitîne jî wê lêkevin û li vir jî cêk pir mezin heye. Çavekek pir mezin heye û hindirê wê jî ledek heye ku gelek vî awayî baş e. Niha em bên jorê ku li vir ew ê destanî hene led vî awayî û vî alî jî heye û yê makyajê li vir wan de dêwan hene vî awayî û aliyê din jî heye. Sunroofa wê heye ber bikê li ver dibe. Ev jî opsiyonê hûn dikarin. Ya min divê veya hebe ji ber ku hindirê wê rengê reş e evê sunroofê tune be gelek darî dibe hindirê bêhna meriv tê de teng dibe. Em ê bigirin. Faldankên wê jî hafizan e û elektronîk in ne manuelin û ji xeynî wê jî yê bo masajê jî hene taybetiye gelek girîng e û ha divir ji bo avir meriv fermexûnê meriv jî tu dikarî veya gora xwe gora rahetiya xwe ayar bike gelekî bi kalîteyî qumaşê ku hatiye bikaranîn ev kêlên ku li vir û konsola wê jî dewam dike dema ku tu destê xwe didî kêlê heqîqî ne yê rastî ne gelekî ev piştekên wanî kêlekê gelekî rihetin di vir de jî mesela hinek modelan de divir wan tenê yê elektronik heye yani hafıza heye yan jî masajê hene veya jî a kêlekê de jî heye taybetiyek gelek girîng e ji xwe ji ber ku veya GT line tê de heye. Niha wir belkî nexuya be hat binî de cê bê kablo divir bê kablo dikare şarj bike û diheb USB hene li vir ku ji bo ku telefonê xwe şarj bikin. Wekî din taybetiye wê em bên ser yê ewlehiyê ku vî alî ew hene. Mesela şopandina ev xetên rê hene va li vir e. Tu dema tu dînî ser wê modê tu wê berdê direksiyon gaz û frênê berdide ew bi xwe dihere ji ber ku mixabin van dera ev xetên evê ne zêde baş in ew ya hinekî xetereyê karanîna wê em ê niha biçekî test bikin ku em rêyekê wilo xetên wê ew bikin em bikar bînin em ê çê bikin test bikin rayî we bidin û taybetiyek din veya pir xweş heye jêr bên sistem 9 yani bi şev dema ku hûn cihekî tarî dimeşin jîndarek ku bêjin çi ajel be çi însan be û kêlekarê heya bên 100 metrî wan jî ew dike û şiyariyê dide we ekranê dibê ji wan kêlekarê tiştek heye baldar bin. Wekî din em niha
Derbasi ajotuna bikin biçeki bajorin kani motora ve çavayı o em videoya xalas. Najim testa ajotuna ve ne? Em süspansiyona ve ne xarabe. Dema ev ako misar darın asfalta ve geleki xarabe gori veji geleki deng naye denge motoru dizel motora ve şeşyek motoru سدو سیه بلگیره و سدو هشته جی هیه و دو سدو پازده جی هیه و اوجی گوری اپسیون اون کاره و سیست تورکاوه هیه گلکی باشه وکی دن ما گود یک و نیو لیتره موتوراویه آپیشیه افش خوش شانزمانه موتوراوی گلکی الهف دکن به تایبەتی ev paldankan ku ez lê rûniştime ji bo rahetiya şoför gelekî baş e. Yani merêv dikarî bêjin endezyaran temamî ji bo nerêviyên dawî yê kêlekê jî yê kêlekê ji helbet gelek rahetiyayê konforayî heyî lê ji taybetî ji bo a ajovan hatiye çêkirin. Gorî artewona Volkswagenê dawiya ve enekidin tenktire peşiya ve normale bagaja ve jime baskir ev ji ave kimtirin ki a artewona Volkswagen'i eviyat işte sereke ji bo ajotini yani rastî ji bo sürat ji bo lezgînî hatiye pir serxebitîne çi lastikên wê be çi motora wê be ev şanzûmana wê gelekî baş e yê ku ciwanên ku bixwazin helbet li Bakur gelek bihayê ji ber bacên ku zêde dewlet distîne em nihar ser ew ê derbas min bê süspansiyona wê zêde ew nabe yani zêde nalaxe yan jî deng nayê endorê konsolê li vir dakemin kabê çawa dema tu dizîverîne jî ev hekma direksiyonê û lastikan tekelikan gelekî baş e rastî jî ne ji bo ku spesnê wedim piskirêka wê ku ev neynika hundirê wê dawiyê helbet otomatik e otomatik ew dibin tarî dibe û ronî dibe li gorî ronahî û şev bi roj belê piskirêka wê din çi ye ku ev havan stûnê wê hinekî qalin din yani hinkî ew bergeha te teng dike ev jî bergeha mirov a ajovan teng dike evan neynikên wê cotî jî hinekî bêxey mezin in dema tu zêde süratê didiyê dengê bayî ji vana zêde tê ser sedû kilometre pêvtir helbet deng tê we binya wê zêde deng nayê ji wî alî ve süspansiyonayê gelekî baş e em bên dawiya videoyê yani xîtabî kê dike xîtabî ciwanan dike kesê ku ji teknolojî hez dike ev kokpît gelekî hatiye hezkirin ji aliyê müşteriyan ve motorê wê jî û şanzûmana wê meşxû behs kir gelekî baş e û testa wê jî tê kirin û hatiye bikaranîn ev ya carê yekem 2008 2016 de derket ku gelekî rewaj dît û hîn jî endezyarên Peugeot'ê li ser dixebitin em spasiye endezyar û malbata Peugeot'ê dikin kanala me beacibînin like bikin û çiqas parve bikin em ê vîdeoyên baştir çêbikin ji gundê Misûriyê ku em li vir dijîn ez û kameramanê xwe Erdal bi xatirê we bimîn xweşiyê de